Ez Roberto Stuto me. Ez ji bajarê Latînê Îtalyayê têm. Ez memostê dîn im. Di mekteba dewletê de min doktoraya xwe li ser sufîzm û di navbera dîna diyaloga xelas kir. Her sal ez bi telebên xwe re têm Tirkiyeyê. Tirkiyeyê rê wan bidim û di eynî demê de Mislimanên em hew nas bikin. Ji wan re bidim fêmkirin ku di navbera dînên me de gelek nêzîkbûnî hene. Û a herî giring jî ez tim ku nuqtê hewpar hewparên ku li mirova bûne derdikevin kişf bikim. Xwedê Teala di Roma Lilar 10 û 13 dibêje her kesê ku bi navê Xweda bake wê xilas bibe. Di Tîmotes 2 û 1 û 3 de dibêje ez şikriya Xweda ku ez bi wijdanekî paqij ewdîtiyê dikim. Wek bav û kalên xwe bi şev û roj di duayên xwe de bê sekin te bî bîr tînin. Di Qur'ana Kerîm de Sûreyê Muzemmîl ayeta 80 de wiha digotin û navê Rebbê xwe zikir bike. Ew zikr ew jî zikr e. Hemû kîtabên pîroz giringiya zikrê Xwedê îzah dikin û Xwedê eşkere dikin. Zikir nexweşiyê nefsa me paqij dike. Hûn li ser zikrê çi dibêjin? Ez pir difikirim ku ew mesela pir giran e. Ez her tim tizbîkê di berîka xwe dihêlim. Ez dikarim wê tecrübê li dêrê belkî li camiyê de jiyan bikim. Lê ez tenê dikarim behsa tecrüba xwe yanî li dêrê bikim. Dema ku em dua dikin em gelek peyvan dibêjin. Em pir peyvan dibêjin. Duam mehên dawî ez dişixulim kî duayên xwe sade bikim. Ji ber ku min gelek gotin digotin. Lê niha ez dişixulim kî bê beriya wê jî yekî bikim. Yanî bi bedena xwe de dua dikim. Bê ku pir peyvan bêjim. Û bêguman tekrarkirina tenê yek gotinê Xweda, Allah. İsa Mesîh ji me re wê gotine. Wê nedibêje. Gotinek tenê bes e. Em qala çîrokê dikin ku di zilamekî pagarî dema mesta dema îbadetê hat ba İsa ku keça xwe ji mirinê xelas bike. Û İsa dibêje ne hewceye tu baz bidî. Gotinek tenê bêje bes e. Wê keça te natirse. Carinan em dibên pir gotin bêtir baweriyê têne. Em difikirin. Lê belê ne wisa ye. Beden jî duayekê û pir hindik tekrara peyvan jî dua ye. Di dêrê de tiştek me wekî tesbîhê heye. Em jî dibêjin rosarî. Ew wekî zikr e. Ew ferq heye lê belê tesbîh hew dibêjin her ku ez derim camiyê Eyüp Sultan ez yek yanî du tizbî distînim. Min wê carê yenk reş û darik stend. Li tizbiyên min bi her şeklî kevir û reng hene. Li ma gelek tizbî, li mal gelek tizbiyê min hene. Cariyan dema ku terebê xwe mektebê yan jî hinek cîhan wextê ku ez konferansa didim ji min dixwazin ez qala teza xwe û doktorê xwe bikim. Yan jî tecrüba xwe yî Tirkiye qal bikim. Ji ber wê yekê ez bi tizbiyê dest pê dikim û wiha dema pêşkêşî teza min doktorêya ve ez pêşî li ser maseyê zengekê çendek tesbîh dê tênim. Subhanallah, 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 Subhanallah. Allah Akbar, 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 Allah Akbar. Elhamdülillah, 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 Elhamdülillah. Wek Xristiyanekî ji bo min tu zara tu zirara wê duayê tune. Ji ber ku ez dibêjim Xweda pir mezin e, ji ber wê yekê tu gelemşe tune ye. أينما تولوا. A lui dobbiamo la sistematizzazione dell'opera noveblana, la codificazione del Semah e la principale edizione scritta del Mesnevi. Hemî kîtabên pîroz emir dikin ku em cîranê xwe hez bikin, wek xwe hez bikin, wan efû bikin, ji xerabiyê re qenciyê cewab bidin û ji bo merivan de bijin. Em hemû zarokên Hezretî Îbrahîm in û gerek em ji hev hez bikin. Di wê noqteyê de yekîtî çawa di navbera dîna de çêdibe? Bi dîtina min yekîtî di navbera dîna ne gereklî ye. Di nav bawermenda de yekîtî lazim e. Ji ber wê yek ji ber ku gerek her kes bi dînê xwe bawer bike, ger her kes paş te bavêje bi bawermend bi baweriya min dîn wek zimanekî ye. Em zimanê xwe ji dayika xwe dielimin. Em jê re dibêjin zimanê dayikê. Em zimanê xwe ji dayika xwe, ji malbata xwe, ji gelê xwe, ji welatê xwe, ji miletê xwe dielimin. Ji ber wê yekê gawa ku ez dibînim ku kesek dînê xwe diguherin, ez wê gav pir guman dibînim. Ew ne baş e. Ew kesekê ki ku guhertina zimanê dayika xwe ew nayê guhertin. Di guhertina dîn de tiştekî ecêb e. Lê yekîtiya navbera bawermenda lazim e em ne qarşî hev bin, em şer nekin. Me bi sedsalan berê wî şiklî kiriye. Ew ne rast e. Çi fêde îro jî eynî rewş dewam dike. Gerek em pir şiyar bin. Hîna şer in hene û ji ber ku ew kesê bêbext dibêjin em li ser navê Xwedê û dîn şer dikin. Dixwazin rûyê xwe wilo paqij bikin û ew derew in, ne rast in û gerek em bawermend bi hev re bisekinin û em hevdu fam bikin û guhdarî bikin. Wê sibê behsa diyalogê kirin lê gawa Nûwelî nû ewil guhdariya di mesnewiyê de peyva nû ewil guhdarî bike. Ji ber yekê min li teza min ev e nivîsandin. Diyalogê berî guhdarî dest pê dike. Ew bingeha ku bi hev re bimînin ez li te guhdarî dikim, tu li min guhdarî dikî, em bi hev re dimînin. Bi wê hewiyê ku ew navbera bawermenda yekîtî çêdibe. Bi wî rengî karin di raya xwe bimînin. Ez karim Încîlê bixwînim, tu karî Quranê bixwînî. Ew ne bendeke zengînî ye. Sernaza teza min ew e, Rengên Îsa. Lê di mesnewiyê de çîrokek heye ku hemû reng jî yek rohnayiyê tên û ew rohnayî a Xweda ye. Reng dînên cuda temsîl dikin. Di eynî demê de Quranê de hatiye nivîsandin ku Xwedê wek rengan e. Ew bi gelek rengan kar dike lê ronayî tenê ji Xwedê tê. Di hinek Încîlê de apokrîf de eynî çîrok min kişf kir. Hema hema wek hev in. Ji ber wê yekê eynî xeberê dinivîsin Xiristiyan û Misliman de û nivîsanê Mesnewî û Sofiyan de em dibînin. Dîn wek rengan e lê belê hemû reng ji eynî ronayiyê tên yanî ronayiya Xweda. Gelê spasî we dikim.